Kara xwe û şerekî dûvdirêj bikin. Berevajî cîhana ku li benda dûmahîka şerê Rûsya û Ukraynayê ye, Brîtanyayê li defa hewarê xist û bi dengê herî bilind bang li Ewropayê kir. Kara xwe û şerekî dûvdirêj bikin. Li gor Serokwezîrê Brîtanyayê wisa dixuye ku ev şerê han dê demeka dirêj bajo. Paşê dor tê Ewropayê. Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson di gotareke xwe de ku 18 Hezîranê di rojnameya Sunday Timesê de hat belavkirin, vî şerî wiha dinirxîne û pirsên xwe arasteyî Ewropiyan dike. Ku Rûsyayê dest danî ser Ukraynayê û tu kesî dengê xwe nekir, jê bi şûn de ev cîhana me dê bi aştî û ewlehiyê şa bibe gelo? Her wiha dibêje. Em baş dizanin ku Pûtîn li tixûbên Ukraynayê nasekine. Her çi erda ku rojeke ji rojan mêrikê Slav lê jiyaye, li gor Pûtîn kengî be Rûsya dikare wê erdê bi şûn de vegerîne. Li gor vê pîvan û baweriyê, welatên ku endamên NATOyê ne jî di nav de, rûbereka berfireh a xaka Ewropayê dikare bê dagîrkirin. Çar xalên bingehîn. Bi gotina Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson, ji bo ku Ukrayna li hember Ûrisan bi ser bikeve, gerek ev şertên han bi cih bên. Yek, Divê em destek û alîkariya leşkerî bê navber bidin Ukraynayê û di vî warî de lezê bidin xwe. Du, Divê dewleta Ukraynayê li ser lingan bimîne, hikûmet mûçeyê karmendan timî bide û derê dibistanan neyê girtin. Ji bo bicih anîna vê xalê lazim e em alîkariya darayî û teknîkî pêşkêşî Ukraynayê bikin. Sê, Ji ber ku Rûsyayê rêyên bazirganiyê yên Deryaya Reş birîne, divê em berdêlî wê di bejahiyê de rêk û bihûran vekin. Çar, Qenezat û genimê Ukraynayê ji bo cîhanê bê hinartin, lazim e di deryayê de korîdorên ewle bêne vekirin. Di dawiya gotara xwe de Johnson dibêje, Bi qasî em Ukraynayê biparêzin, em ew qasî xwe diparêzin. Li gor te, gelo ev tirsa Brîtanyayê li cih e yan jî ji bo hin meremên veşartî vî şerî gur dike?